ڕۆژە دووشەمێ سسیە مژدارێ دبستانên serkênîseyên xrîstiyanan li Rojavayê Kurdistanê careke din hatin vekirin. Ew dibistan dê rêbazên xwendinê yên hikûmeta demkî ya Sûriyê bikarbînin. Du rêbazên hikûmeta Sûriyê de jî ne zimanê Kurdî û ne jî zimanê Siryanî heye. Wate xwendekarên van dibistanan tenê dê bi zimanê Erebî bixwînin. Berpirsê Dêra Yekîtiya Xrîstiyanên Dêrikê Keşe Dr. Neîm Yûsef ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihand got biryara vekirina dibistanan karvedanên Erênîl pey xwe anîne û spasiya General Mezlûm Ebdê kir. هناك صدى جميل وارتياح عام و دنگeke ciwan û hesîneke giştî hebû ji biryara vekirina dibistanan li navçeyên rêveberiya Xweser. Çimkî dibe mirov li her tiştî bihêsanî temaşe bike ji bilî babeta siberoja zarokên xwe. Bêguman xwendekar jî ji hemû pêkhateyanin. Lewma em pir spasiya hemû kesên ku alîkar bûn di vê babetê de dikin. û ez dizanim ku kesên alîkarî kirin rastî gelek rexneyan hatin. Lê ev ne giring e. Tişta giring ew e ku di encamê de sûndmend û zerarmend nebûn. Sûdmend millet bû. Ez spasiya General Mezlûm Ebdî dikim ji bo hewlên wî û hemû aqilmend û hişmendên rêveberiya Xweser. Silav li rêveberiyê, silav li Sûriyê, Xwedê bereketa xwe li we hemûyan bike. Ji destpêka sala xwendinê ya nû ve desteya perwerdeyê ya rêveberiya Xweser biryara daxistina tevahiya dibistanên ku rêbazên hikûmeta Sûriyê bikartînin dabû. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê bi dest xistine, 23 dibistanên serbkenîseyên xrîstiyanan ve ketibûn ber vê biryarê. Hesên Umer, Rûdaw.